Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê têja û xweştivî, ez Doktor Fersed Mer'î me, berdewam in ser pêşkêşkirina bernamê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behsî zîrekiya hindek Kurda keyn. Yek ji Kurda zîrek bû, gelekê mêr bû û hemî wexta Kurd bi mêraniyê nav û deng in li nav va Rojhelata Navîn. Anê wextê behsî Kurda dikin û behsî çiya dikin, behsî mêraniya Kurda dikin. Vija Kurd wextê xwe de jî kevin de jî mêr bûn, wextê ser demê mîdya dîroka kevin de û dîroka Îslamê de û dîroka vê gavê jî de. Û ev ê jî çiwa ye ku ev milete gelek ji Kurda tirsin, tirsin Kurd serbixweya xwe wergirin, a ji wê jî tirsin ji mêraniya wan. Di nimûnekê bi we înim. Yanî gelek cara ev e du sê şerê tifasil çêbûn tarîxa Îslamê de ku şerê Melazgirt, şerê Hittînê, serê Încalût, şerê Mensûre ku ev her çar şer e, her çar şer ev e gelek di navûdengê tarîxê de ev e tên muqabilî ev e ne kêmtir in şerê di berî wî gavê, şerê Qadisiyê, şerê Yermûkê, şerê Ecnadînê, şerê Fethil Fitûh. Ev çarê di min gotîn rolê Kurda gelekê berdewam in tê de. Yê her çarê di min gotîn. Bes vê gavê ez ê behs çi kem? Sekê, Kurda li şerê Mansûre Melikê Salîbiya girt, împeratorê we girt, Lwîsê Nehê girt. Di şerê dî de Kurda û Turka împeratorê Romanî yê Bîzantî girt Romanosê çarê. Di vî şerê de yê Hittîn dê bo we diyar kem ka êkê Kurd çawa Melikê Beytilmeqdis ew ê qaîdê Xira, qaîdê am yê Xira yê Xaçperêsa girt. Çawa di şerê şerê wextê gel ew dî kirî gel Mexolê pîs kirî çepal Êncalotê qaîdê Mexoliya hate kuştin. Navê yekî Dirbas e. Ev nave navekê Kurdayê resen e. Ev nave li çi miletê dîn bes nav Kurda ev naveyê heyî. Dirbas yek ji bo Zelamêt Mehran Brahîm el Mehranî. Mehranî elemeta ev nave Mehranî eşreta Mîran e. Eşreta Kurda bi nav û deng e. Vê gavê dikevte ser tuxîbê Kurdistana me û Kurdistana Rojava. Eşreteka bi nav û deng e û rolekê mezin hebû dîroka Îslamê de. Dirbas zelamekî wî bû. Ji wextê Selahedîn da şerê Xaçperêsa ket şerê Hettînê sala 583 hewar kir gotî tewarê bin. Ji gelek tewara wî hatin. Yanî mesela Xudanê Mîsilê tewara wî hat, yê Cizîrê hat, yê Şingarê hat. Exleb jî ji va û yê Hekarî jî hatin. Exleb ji wa kî bûn? Kurd bûn û sekirtê Kurda tewarê hatin. Ev ê dî ştî berê nemabûn yanî rol ereba ereba berê şert kirin. Bes rolê ereba nemabû tu ewê de. Çunkî ev hemî cihê ereba ye û ji ereba hate standin. Rol nemabû. Ev hevrikiya çêbû nabeyna Fatimiya û Selçûqiya û rolê Tirkayê yê berçav xîlafa Ebasî de welê kir. Ereb hema ew dî pêl in. Ereb hema heç zivirine sehra xwe man. Yanî tu şê bêjî xelîfet Ebasiya bûne eger ku ereb ereba lawaz ken. Leşkerê we hemî bûne Tirk. Hemî bûne Tirk, Mu'tesimî û Hêve û Wethîqî û Mutewekîlî û her xarê hemiye bi xwe Tirk înan kirine leşkerê xwe û ew bû mecbûr bûn hatin Samirra kire kire paytext û kire asîme. Ji li vêrê Selahedîn jî mecbûr bû leşkerê xwe yê Kurda teleb ket harîkarî bû ji kirî bin ji welatê Kurda bû bin. Ji ev hatin. Ji êş we derbas bû. Di wî şerî de berî vê gavê amaje pê kir ku du sê cara bisilmana hêriş kire ser xîveta Melikê Beytilmeqdis, Ku digotê Lozîncan ne şiyanê, ne xilasiyê şiyan xîveta wî bişkênin û bêxin û xaçperest revîn. Zelamekê Kurd a, cihêlekê Kurd a, canekê Kurd a, şiya bi destê dixwe melekî bigirit û tî te nik Selahedînî got eve min girt. Melekê Beytilmeqdis. Ewî nezanî bes awazeh kirê ku eve ev melik Lozîncan e yê ji xira meztir û melikê ew muqabilî Selahedînî bû. Eve kê kir? Eve Dirbasî kir, êkê zelamê Brahîm yê Mîranî Ku ev e tişteke tarîx vê bête nivîsîn. Cihê daxê ye, tarîxê gele behs nekiriye ku rolê Kurda Îslamê de rolekê gelekê mezin e û yê berçav e û cihê fexr û şanazî ye bo me vê gavê jî. Ku ew me'reka fasil ya ji xwe re meztir ku tarîx guhart wê me'rekê ku cihêlekê Kurda ji Kurdistanê bêt şêt melikekê Beytilmeqdis melikekê Xaçperêsa yê mezin ji Ferensa bêt û bi gêret destêt xwe û bînte dîwana Selahedînî û Selahedîn dumayekê jî sehke miroeta Kurda ava tasî jî dayê û tirsiya recif gotê kuje gotê melik melika nakujin û ez ê te efî kem bes evêt mujrim herb ez dê kujim ez çil te nakem û dumayekê jî berda mija vêt Kurd gele fexr û şanazî vê ben eve jî vê tarîxa Kurda bête nivîsîn herfêt zêrê bête nivîsîn. Eve min behsî sê çar şeret fasil kir ku Kurda rolekê mazin hebû û geleka diviya vê rolî berze ken, bes înşallah ev eve ya dî here diyar bi tarîxê de û tarîx nayete berze kirin. Tiştê baş her dê diyar bit û rolê Kurda her dê diyar bit ku Kurda jî miletekê mezin e di Îslamê de ji va miletê dewroberê xwe kêmtir nîne û xizmeta Îslamê ye kirî û di Îslamê de xwe dît û Îslamê jî bi wa xwe dît.